Merheba ji we re gelê beşdar û şopdarê min î delal û hêja. Bê sibaha înê bi navê Xwedê Letîf û Xebîr ez ji we re dua dikim. Ez bêjim di xêr û xweşiyê de bin, bi siûd bin. Xwedê Teala rehm û bereketa xwe maddî manewî li ser we bikî. Xwedê Teala we muhtacî kesî nekî, me jî we jî. Xwedê Teala derdê em jî hûn jî derdê zarokê me şanî me nedî, wa nekî tengasiyê. Xwedê Teala zarokê me nekî meraqa rizqê wana, heyra rizqê wana, wa ji welatê wa jî dûr nekî înşellah. Ji dê û bava qut nekî. Xwedê Teala hesreta xerîbiyê ji dilê me teva rakî înşellah. Guhdarên hêja îro jî bi navê Xwedê Xebîr em ê li ber Xwedê Teala bigerin. Navê Xwedê Xebîr bandora wê li ser kîjan duayê heye, ev ismê hana etkiya wî, tesîra wî, bandora wî li ser çi heye ez ê ji we re bêjim. Weke hûn zanin Welillahil esmaul husna yanî navê xweş hemû ê Xwedê ne. 99 navê Xwedê xweş hene, yek ji wan najî kê, yanî 99 navê xweş ê ku em zanin, ji xeynî wê jî hene. Ji yek ji wan jî El Xebîr e. Xebîr mana çi ye? Yanî Xwedê Teala ji her tiştî agahdar e. Tiştek ji ber Xwedê nayê veşardin, nayê hilanîn. Xwedê Teala hemû tiştî dibihîzî, dibînî û dizanî. Dibe ê ku di wextekî musaid de vê wifqa hana binivîsênî, wifqa navê Xwedê El Xebîr, di doneyek jî ev a ya dî jî paşê zê şanî we dim, bala xwe bidinê bi mişk û sefranê ava gulê murekebin heye ew a bi wêna binivîsênî û bikî bin serê xwe, bin balgihê xwe. Tiştê bixwazî ilmê wî jê çêdibî. Yanî ji bûyerê dinyayê wê çilo bî, çawa bî a wextê vî navê Xwedê El Xebîr vê wifqa hina bikî bin serê xwe wê Xwedê Teala jê veeyan kî. Mesela di nava salê de wê çi bibî? Xwedê wê jê eyan kî. Ji xeynî wê nacîkê ew yekiya di dua însanekî riyazetê bigirî yanî riyazet parêz. Yani heft roja xweşxwarina heywana biparêzî goşt, don yanî xwarinê heywana nexwî ê çandiniyê bixwî û hero 838 cara bibêjî ya xebîr dewam bikî a dibe wê melaîketekê ruhanî bi ser de werî û çi bixwazî wê xeberê jê bidiyê. Yanî heqê çi tiştî de bixwazî ku fêm bikî wê ew melaîketê ruhanî xeberê diyê. Mesela em ê bêjin îro di Sûrî de tiştine ecêb hene. Meraq dikî gelo nava salê de wê li çi Sûrî çêbî. Ew meleket wê jê re bêjî mesela Ehmed Şera wê herî, Ehmed Şera ê kuştinê ye, terorîst a we yaxud wê bê mesela Mezlûm Ebdî wê kevî dewsa wî na we yaxud yanî tiştê ku em texmîn dikin çi ye heqîqeta wê ew meleket wê jê re bêjî. A. A. Ew jî kê ya di dua jî kê wifqa ya di dua ewa ku em dibêjin heft roja riyazet bikî xwarinê û vexwarinên xweşxwarina heywana ew bikî û rojê 838 cara bêjî ya xebîr a û a vê wifqê bikî bin serê xwe a ya dîtiranê jî ev a dibê hingî wê melaîketik bi ser de bê Mele ji ruhaniya û wê tiştê ku meraq dikî wê di heqê wê de jê re bibêjî. Navê Xwedê Xebîr xizmetçiyê wê memûrê vî navî navê vî navî ya meleyketê ku xizmetçiyê vî navî ya Qehriyaîl e navê wî. Qehriyaîl a. Dibê. Kî go li ser pelê xizalê bi misk û sefranê û kafûrê û ava gulê yanî ew wê hibra wilo li ser parçekik çermê xizalê binivîsênî a û 838 cara bi vî zikrî dewam bikî xwe vekî a bikî bin serê xwe di alema dinyayê de halî hazir wê çi bî Xwedê Teala wê pê dîzanî, wê pê dîzanî. Ji xeynî wê na jî guhdarê hêja, mesela însanin hena, zarokin hena zêhnê wan nîna. Zêhnê wana nîna. Hin hena wilo zêhnê wana nîna, fêhmê wana nîna. Ji bonî wî fêhmî ku ew zarok zekaweta wa fêhmê wa çêbibin, barajên wilo tepsike wilo nû cam jî çêdibî, porselan jî çêdibî, weke vî jî kê çêdibî. Evê ewa wêna binê wêna binivîsî hemû ya xebîr, ya xebîr, ya xebîr, ya xebîr, ya xebîr, ya xebîr ya jî el xebîr ferq nake. El xebîr û el xebîr û el xebîr bera binivîsênî Heta ev bi nêwê ne şiyazî bibî, piştranê avekê berdî ser a wê nivîsandinê bihelî û ewza ewê go mesele zêhnê wî nîne, zekaweta wî nîne, wê avê Sibah li xurînî bera vexwî, wê zêhnê wî vebî, wê eqlê wî na, zêhnê wî na wê zêde bî. Belê guhdarên hêja dua me ya bi navê Xwedê El Xebîr îro jî heta vê derê Xwedê Teala me we teva bi hurmeta navê xwe Xebîr li me werî rehmê hemû tiştê qenc û baş bidî me înşellah. Edê bi xatirê we.